Welatê Fransa agadari dike ku Kurdên Kurdistana Sûriyê wê bibin qurbaniyên tevlîheviya nakokiyên siyasî yên lê deverê. Deh roja yekşemê Wezîra Berevaniya Frensî Florence Parly dê gotarekî de dê rojnameya Le Parisien de agadarî kir ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê wê bibin qurbanî dê şerê Sûriyê de piştî vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê. Parly got jî ku vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê tevlîheviyek lê deverê durist kir û ta niha tu alî nizane wê dawiya vê proseyê wê bi çi rengî be. Lê aliyekî din hin nakokî di navbera wîlayetên yekgirtî yên Amerîkî û alîgirên wê yên Ewropî de hene, ew jî derbarî parastina Kurdan li Sûriyê. Ajansa Nûçeyên Frensî danezanîn ku Wezareta Berevaniya Amerîkî dê Kongerê Mûnix yê ewlehî daxwaz ji hevpeymanên xwe kir ku hêzeka çavdêriyê lê Rojavayê Kurdistanê durist bikin, da ku Kurd ji êrişên Tirkiyê werin parastin. Ajansa Navbûrî her wiha daxuya kirin ku ew daxwaza Amerîkî tu bersif tanha bi destxwe neaniye û ji derekî hikûmî Frensî got ku endamên hevpeymaniya navdewletî wê yekê red dikin ji ber ku wîlayetên yekgirtî siyaseta ferezkirinê bikartîne. Her wiha eger heye plana din were bikar anîn û ew plan bê encamdana rêkeftinê di navbera rejîma Esed û çekdarên Qesedê de lê ew yek ne mercekî ferezkirî ye ji ber ku rejîma Esed hewl dide ku tevahiya Sûriyê careka din bixête dibin kontrola xwe de.